Ewilî xêrhatina we dikim û vê sala pîroza bi ser me de înşellah werê bi xêr û silamet serokê me derkeve înşellah ewilî jê û înşellah em hew xûnê bibînin hew kurdê me şehîd bikevin înşellah cahê Resûlê Xwedê û vê sersala nû hevalê me û kurdê me jî bi ser bikevin înşellah ev teba we xûna we ji xwe erdê de neçe înşellah û em ev heşt salê min e ez mala jinê de me. Darê jinê ji Serê Kaniyê em çûme Serê Kaniyê. Ez sê roja mam Serê Kaniyê. Serê Kaniyê gelekî pêşketiya û jinê wa jî gelekî pêşketî ne. Û digot em canfida ne heta hetayê jî em ê bi serokê xwe re canfida bin. Û Xwedê Serê Kaniyê jinê wa jî belkî 5 heyva vî qasî jinê wa xwarina şebê çêdikirin û hê jî digot em misteed in. Hê jî digot misteed in û lê mecbûrî wa bû. Yanî ne ew baz dan, hevala derxistin ji ber va zarokê biçûçik dîsa digot em dernakevin. Jin ti cara naşkê zarokê xwe bes zarok bûn rabû zarokê xwe derxistin bi Xwedê pêxembera yanî gelekî em Kurd pêşketî ne bes em zilmê de ne jî lê înşellah zilma me yê herê înşellah ya xweşê ya me bê înşellah ev heşt salê me ya em hal zilmê de înşellah sala nû bi ser me de werê sala sala nû pîroz û Xwedê heqê jinê jî yanî jin heqê xwe distênê. Bi jin çavê jinê ti cara naşkî. Bi Xwedê em yanî çiqa em bêjin jin jin yanî her jin jina jin bi zilmê de pêşketiya xwe diqedênê. Di rezîliyê de zarokê xwe diqedênê. Di malê de yanî gelekî ew a. Yanî çiqa dibêjê jin pêşketiya. Çavê jinê ti ca naşkî. Em ê em ê berxwedanê bikin heta serokê me ji xwe halo lê înşellah ev sala nû bi xêr û bê bi ser me de werê înşellah em ê çavê dijmina biteqên înşellah. Bi Xwedê em heqê jinê didinê de. Jinê heqê xwe bistênê jî ev yanî 5000 sala jin zilmê de bû lê înşellah zilmê derketin û pêş ketina. Û Xwedê heta dibêje yanî jin heqê xwe distênê û çavê jinê ti carê nema dişkênê. Carê jin derket digot wele va dizilam hatin xwe veşartin. Ew veşartin nemaya. Yanî jin jî berxwedana. Û ti cara jî Xwedê ev heşt salê min a di mala jinê de ma yanî em heqê jinê ti cara nademrênin. Heqê jinê yanî em didinê de. Û jin bila jin nebêje ez darê ji kes tîme. Bila jin ti cara xwe nifz neke. Jin ti cara xwe ew nabê. Û jin heta dibêje jin berxwedan e. Em ê yanî çi şerê heyî em ê pêş de bin. Û heta zarokî me yê biçûçik heye Xwedê em ê pêş de bin. Û berê me bidine kîdê em misteed in. Û ti cara jin yanî bila nebêje ti cara jin nebêje ez wela heta niha ereb feqîra gelek jinê ereba hene zilmê de ne newêrin yanî hêj kes tîne bes Xwedê ew jî me dibînin yanî piçekî jî pêş dikevin. Piçekî jî pêş dikevin. Piço piço jî em dersê dinewa Xwedê carê hedê jina ereb bû werê mekteba û mekteba rûnê ew bê niha jin tê derî divekê mekteba de û nav zilama de dirûnê serê wê jî ew bûwa. Û Xwedê em xêrhatina we dixwazin û her bijî Kurd û Kurdistan heta em sax in em ê em ê bi rezîlî tê de bin û em ê yanî çiqa qeher yanî çiqa em bêjin em ê her tê de bin em ti cara nakevin jin nakevê çavê me li vê sala nû em pêş bikevin em ê pêş kevin û em ê pêş bikevin ez Hefîfe Ehmed im ji beledê Çelexema û em ê ev heşt salê min e ez mala jinê de me înşellah me gelek jin yanî me bi ser êxistiya me gelek jin pêş êxistiya û bijî ji we re û bijî ji we re û bijî ji we re.